داخویانی جبورای گشتی داخویانی مجلس خواندکارên زانîنgeha Kobanê li ser bêdadiya Rojîn Kabaîş. Ew wekî xwendekara Zanîngehê Kobanê bi xemgînî bûyera Rojîn Kabaîş dînin ziman û em ji wê kiryarê pir dirgiranin. Rojîn Kabaîş keçeka Kurd ya ji Bakurê Kurdistanê bû. Ew li zanîngeha Zanîngeha li waneyê xwendekara sala yekem bû. Beşa çûçik gelmêş dixwand. Perwerdeya zarokên di pêvajoya destpêkê da. Bûyera wanê di derbarê Rojîn Kabaîş de ku di 27 Êlûnê de wenda bûbû û piştî 18 rojan cenazeya wê li gola wanê hatibû dîtin. Daxuyanî da Sinan Ozars di daxuyaniyê de diyar kir ku ew ji roja destpêkê ve şopandarê dosyayê bûne û wiha got kesên perwerdar dane dereng dane malbatê. Ev bixwe jî yek ji binpêkirina ne. Dozgeriya kontrolkirina ketin û derketina ji zanîngehê aşkere nekiriye û nexistiye xizmeta lêpersînê. Di aliyê ewlehiyê de qelseyek cidî hebûye. Boyan wanê berdewam dike û dibêje dozgerî wekî her car em ji dosyayê dûr hiştine û bi bersiva em tiştê pêwîst dikin goman bi me re çêkir. Her wiha dozgeriya nehiştiye ku ew tevlî pêvajoya atîkê bibin. Piştre di raporeke din de xuya dibe ku DNAya du zilaman li ser laşê Rojîn hene. Malbata Kabaîş dibêje em gotina ku Rojînê xwe kuştiye qebûl nakin. Em dixwazin rastiyê aşkere bibe. Em ê heta ku rastî aşkere bibe doza keça xwe bişopînin. Li gorî daxuyaniya bûyera Amedê û helwesta malbatê xuya dibe ku binpêkirin heye. Ew binpêkirin hember mafê xwendekaran û bi taybet mafê jinan e. Em wekî xwendekarên Zanîngeha Kobanê binpêkirinê red dikin û daxwaziya adaletê ji bo Kabaîşê û tevahiyê binpêkirinê li dijî xwendekaran û jinan dikin. Em wekî Meclîsa Xwendekaran Zanîngehê Kobanê banga hemû sazî, hiqûqnas û Meclîsa Xwendekaran dikin ku li hemberî vê yekê bisekinin û em dibên ku em hemû Rojîn Kabaîşin. Meclîsa Xwendekarên Zanîngeha Kobanê 28 dehan 2025